Diçim Mosko, Kamîran Haco, Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve ya ENKS'ê û heman demê endamê Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê ji Mosko li gel min e ke Kamîran bi xêr hatî. Dizanim tu bersiva pirsan konkret eşkere didî, dixwazim eşkere bipirsim. We ji Mîxaîl Bogdanov di vê civîna îro de tiştekî konkret xwest? Yanî em hez dikin vê bikin, hûn jî di vî warî de alîkariya me bikin? Belê, bêgoman yanî wek hûn dizanin êdî Rûsya li herêmê me ro bi ro bandora wê zêde dibe û ê me jî ji berê de jî me dizanîbû Rûsya di dosya Sûrî bi giştî de yek ji dewletên herî xwedî bandor a. Loma jî me xwest Li vê herêma me bi taybet pirsa şer yanî çênabê li herêmê me şer bê kirin ev yek ji meseleyê me gelkî giring bû ku me jê xwest û ew tifaqa Rûsî Tirkî ku hatî pêkanîn em dixwazin cî bi cî bibe bi şertê ku weke me gotî carekî dî şer li herêmê me nebe û xelkê me penaber nebe. Bêgoman li ser pirsa pêşeroja herêmê me di nemaza piştî vekişandina hêzên Emrîkî, vegerandina hêzên Emrîkî, şerê gobûyî, gelek aktorê dî ku ketî vê meselê de ew jî hate behskirin ka pêşeroja Herêma me nêzîk û dûr wê çawa bê? Ev çend pirsê konkret bûn ku me wî camîrî kirin. Kek Kamîran tiştekî din, di sê tiştên girîng hene dixwazim te re behs bikim, pirs bikim. Li ser pêwendiyên we û hikûmeta Sûriyê Rûsan tiştek ji we xwestiye? Di vî warî de ti plan û projeyek heye? Nexêr, tiştek ji me nexwestine, tiştek jî nîne di nav me û danûstandina me û rejîmê de. Lê ti cara Rûsa neveşartiye ku ji me re jî û ji xeynî me re jî dibêjin çareserî li Şamê ye. Yanî ew îştexalî tê gotin. Hûn jî wiha dibînin weke ENKS'ê, Kek Kamîran? Tiştek ji me bê xwest. Hûn jî wiha dibînin ku çareserî li Şamê ye, yanî ti planeke we, ti fikreke we heye ku hûn li gel Şamê dest bi diyalogê bikin di bin çavdêriya Mosko de? Niha tiştekî wilo di plana encûmenê de nîne. Tu dizanî em hê jî beşek in ji rikberiya siyasî Sûrî. Belê. Gav avêtin di vî warî de ew ê wê hene weke bê konsekvens yanî çi dibêje de tebîetê wê hene. Ji ber wê na hinek yanî hinekî belkî zû bêje axaftineke bi vî rengê hara. Tiştê ku heyî danûstandinek di nav qesede û rejîmê de em zanin heye. Paşê mesela çareserî li Şamê bê wekû prensîp Rast e, em hemû dizanin ku wê talî li Şamê pirsa kurdî ê çareser kirin, lê kîjan Şam? Yanî pirs dûr de ye. Ji ber wê jî di baweriya min de niha tiştekî planeke wilo nîne. Baş e. Di pêşerojê de, di pêşerojê de ti projeyeke ku hûn û PYD yan jî Rêveberiya Xweser yan jî TEV-DEM'ê bi hev re Rojavayê Kurdistanê îdare bikin wê hebe? Rûsya di vî warî de çi difikire? Rûsya bi giştî li ser va pirsê bi vî rengê hana, yanî dibînê esasen miletê Sûrî gereka li hevdû bike. Wextê tê ser pirsa Kurdî carekî dî ew dibêje gereka hûn Kurd li hev bikin, xwestinê wa gelkî diyar bin, gotara wa werê kifşkirin, hingî em karin arîkar bin ji bo çespandina mafê wa di Sûriya pêşerojê de û her wiha belkî mumkina di vê prosesê de lihevkirinê Kurda xwe hebin yan tiştnedî hebin, ewna êdî meseleke dî ye lê Tiştê ku dixwazê Kurd bi xwe xwestinê xwe ji halo bêhtir zelal bikin û bêhtir diyar bikin, zanibin çi dixwazin yek di du sê jê pê de êdî Rûsya alîkara ku piştgiriya Kurda bike. Baş e, girêdayî vê meselê. Tekane endamê Kurdî ku di nava komîteya destûrê de yanî komîteya teng de cih digire. Bêguman barê te gelekî giran e kek Kamîran. Di vî warî de Rûs amade ne alîkariya te bikin di komîteya destûra Sûriyê de yan jî we tiştekî vî awahî tu daxwazeke alîkariyê ji wan kir yan na? Di vî warî de her gav em daxwaz dikin ji wa û ji xeyrî wa jî bi rastî û me gelek cara jî gotiye û cara çûyî jî di eynî çerçevê de em axivî. Ew piştgir in ji mafê Kurda re. Lê di prosesa nivîsandina destûrê de dîrekt bi tenê piştgir bin ji min re ez nizanim ew mîkanîzm çawa ye. Lê piştgir in ji mafê miletê Kurd re û ne veşartina û di daxuyaniya xwe cara çûyî me hatî gelkî zelal nivîsandin ku em piştgiriya mafê hemû mukewînatê pêkhatiyên yê Sûriya dikin. Hergav tekez dikin ku wê piştgir bin û me ji ware got jî prosesa nivîsandina destûrê gelekî zehmet e, dûv û dirêj e, zehmetiyê wê lihevkirina terefa heye. Heger hûn ne aktîv bin di vê prosesê de wê zehmet bê teref li hevdû bikin û bi taybet di mesela kurdî de me ji wa xwest ku piştgir bin. Û ewa jî weke vê di çarçevê giştî de amadebûna xwe nîşan dan. Kak Kamîran pirsa dawî dixwazim ji te bikim di rojên pêş de dibe ku hevdîtin di navbera we û Qesedê de fermandarê Qesedê giştî Mezlûm Kobanî yan jî tev demê û PYD'ê de dest pê bikin? Niha tiştekî wilo nîne. Pêşerojê çi nîşan dide ez nizanim. Ti plan tune ne yanî ji we nehatiye xwestin ku hûn dest bi hevdîtinan bikin? Nexêr. Gelekî spas. Te zêde li ber wê sermayê nahêlim dizanim Mosko Mosko îro gelekî sar bû. Gelek spas. Kamîran Haco Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve yê ENKS'ê û endamê Komîteya Nivîsandina Destûra Sûrê mîvanê bibûyî.